Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihrîban, silafê Xwedê li we bin, dem û çaxê we xweş û geş bin, hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin, di rêya rûpela me de Bûyer Erebî bi awayekî zindî li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di rêya bernameya Çirûskên Remezanê, Çirûskên Rojiyê de, Meha Remezanê bi awayekî zindî bi we re bim. Hêvîdar im em sûdê ji naverokê hemû xelekê vê bernameyê bigirin. Navnîşana xeleka me ya îro jî dilovanî û bandora wê li ser civakê. Gelî xwîşk û birayên hêja. Em di ber çavê xwe re em derbas bikin, em dinerin dinya li ser dilovaniyê ava dibe. Em li der dorê xwe binerin, em ê binerin ku dinya li ser dilovaniyê ava dibe û têkilî li ser dilovaniyê ava dibin. Danûstandin li ser dilovaniyê ava dibe. Malbat li ser dilovaniyê ava dibe. Têkiliyê me bi Xwedê re li ser dilovaniyê ava dibin. Têkiliyê me bi zarokê me re li ser dilovaniyê ava dibin. Civaka mirovahiyê tevahî, gerdon, li ser dilovaniyê ava dibe. Hîmek ji hîmê herî sereke ya di jiyana me de. Eger ku dilovanî rehme tune bê di jiyana me de, wellahî Ez dibêjim belkî giya jî îdî ne ji ber destê me nefilitê. Heta rehm dilovanî divê em li giya bikin. Divê em li şînkayiyê bikin. Em li dara bikin. Em lawira bikin. Em bilî ku em em bêjin wekî mirov, wekî insan em li derdorê xwe tenê bikin, em li hev tenbê tenê bikin. Em rojekî qet em ji xwe re wilo fikirîne me gotiye çima nê serê hemû tiştî hemû tiştî wekî ol wekî bawerî di misilmantiyê de çi karê em dikin çima em dibêjin Bismillahirrahmanirrahîm em ji xwe re rojekî pê fikirîne çima ne Rebbilalemîn di pirtûka pîroz de gotiye Elhemdulillahî Rebbilalemîn Errahmanirrahîm. Çima rehme di destpêka pirtûka pîroz de bi rehmê dest pê kiriye? Ji ber avakirin bi rehmê ye. Bê rehm avakirin nabê. Wekî ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Er-rahîmûne yerhemhumur-rehman. Irhemû men fil erd yerhemkum men fis sema. Însanê rehm di dilî wî de hebe Xwedê rehmê lê dike. Eger ku em rehmê lev bikin, Xwedayê Ezmana jî Xwedayê banî wê rehmê li me bike. Em çavekî rehmê lev binerin, Xwedê rehmê li me bike. Lê em çavê xezeb û nexweşî û nebaşî û hiqd û kîn û hesedê em li hev binerin, wellahî ez dibêjim me ewilî xêr û başî û qencî me ji nav xwe hilan, taybet encama wî jî wê çi bê? Encamê wî jî em ê serê hevdû bixwin. Zêdetirî wilo îdî tiştek nabê encam. Ev ji vî diqeherê û ev zikreşiyê ji vê dikişênê û ev heseda vî hesedê ji vî dike û êdî tir xêrê ji vî re naxwaze û êdî tir xebera xweş di heqê wî de nabêje û êdî tir insafê nake û êdî şehdebûna xêrê di aliyê heqiyê de nake û êdî tir fesadiyê dike û êdî tir fitnê dike û êdî tir û êdî tir û êdî tir. Ev civaka hinê wê ser va tişta ku ava bû bê ka çi xêr tê de ma? Çi rehm tê de ma? Çi başî tê de ma? Heta Xwedê Teala ku rehmekî li me bike û me tev me xilas bike û heyata me bike cinet û bike xweşî û bike başî. Ne meqûl e. Eger em ji dest xwe pê nekin, wellahî ez dibêjim Xwedê Teala jî ti mucîza naşêne nav me û bi zorê me nagirê û skura me ba nadê û nabêje me ha ev vê bike û vêna neke. Eger Xwedê wilo li me kirbana, haşa, demek ti mane îdî ji roja qiyametê û îqab û hesab û û cinet û cehnemê re îdî ti mane jê re nedima. Yek bi zorê berê te bidê qenciyê îdî mane jê re nema. Û zorê berê te ji neqenciyê biguherê aqilê me heye. Xwedê Teala aqil daye me û pîvan ji me re çêkiriye. Û li ber çavê me daye xuyakirin wekî ronahiya rojê. Dibêje ewa hinê neqenciye ban dike û dibêje ewa hinê jî qenciya ban dike. Ji ber wî jî heger em nefsa xwe neguherin, la yugayyirullahu ma biqewmin heta yugayyiru ma bi enfusihim. Eger em xwe xwe neguherin, em nemînin benda Xwedê Teala, wela Xwedê Teala yê mucîzekî ji me re ser serê me de bişêne me pê biguhere. Divê em hinekî sebrê bikişênin, hinekî em li ber xwe bidin, hinekî em temenê qenciya xwe deynin, hinekî em li ber xwe bidin pêşiya neqenciyê em bigirin. Ji bo xatirê Xwedê Teala zanibê em jî xêrxwaz in. Doza me jî doza xêrê ye, doza me jî doza baştiyê ye, doza me jî doza biratiyê û hezkirinê û aştiyê û aramiyê ye. Divê Xwedê Teala vêna ji me bibîne. Sidq û rastiyê ji me bibîne. Em hesibtum en tedxulul cennete we lemma ye'lemillahu ellezîne cahedû minkum we ye'leme sabirîn. Ma ji we yeqê Xwedê dibêje ma ji we yeqê heme wilo bi hêsanî hûn ê herin bikevine cinetê de. Ma Xwedê Teala însanê ku sebrê di ber qenciyê de bikişêne qey we nebîne. Însanê ku xêrxwaziyê dixwaze qey Xwedê wîna nebîne, dilî wîna nebîne, xwesteka wîna nebîne. Divê Xwedê ji me bibîne, wê bidê me. Eger Xwedê ji me nebîne, wellahî Xwedê nadê me. Bice gelo em bi vî rengî ne yan em ne bi vî rengî ne? Wellahî heger em bi rengê rehmê bin û xêrxwaziyê û başiyê bin, wellahî em ê xilas bibin. Heyata me wê bibe cinet û em ê pevre bi kêf û şahî jiyan bikin. Û kes kesî jî aciz nake û kes heqê kesî jî naxwe. Dê heger em rehmê lev nekin, wellahî ez dibêjim îdî em jî nekine haşa stûyê Xwedê de em nebêjin Xwedê jî bi hewara me ve nehat. Em nebêjin Xwedê jî xezeba xwe haşa li me barand. Bila em nemîne li benda wê ne. Ewilî me kir, Wema asabetkum min musîbetin febîma kesebet eydîkum we ye'fu an kesîr. Çi musîbetê tê serê me Xwedê dibêje bi destê we ye. Û ez di gelek tiştê we efû jî dikim. Di gelek tiştê we dibûrim jî. Em niha li civaka xwe binerin gelî bira. Em ne yek in. Em hevdû dikujin û em bikine stûyê dîn de û bikin haşa stûyê Xwedê de û stûyê baweriyê û îslamê de wan stûyê bawerînê dîtir de walla em xelet in. Em şaş in. Em rehmê lev nakin. Em destê xwe naxin destê hev de. Em xêrê ji hev re naxwazin û her yekî dibêje ez û ji min tenê re em bijin de bila Xwedê rehma xwe li me bike. Wala pir zehmet e. Di mala xwe de heta mînakeke herî piçûk em ji malê bînin. Em di mala xwe de em rehmê li zarokê xwe nekin, siba ev zarokê hinê dijî me derkevin û ne di xebera me de bin û qenciyê bi me nekin, em ê bijin wela Xwedê rehma xwe li me nekir. An zarokê me rehmê li me nakin. Me rehm li zarokê xwe nekir heta zarokê me rehmê li me bikin. Em rehmê li dê û bavê xwe nekin, em bê çima rehmê li me nakin. Te rehm li wan nekiriye heta ew rehmê li te bikin. Em rehmê li cîranê xwe nekin, cîranê te jî rehmê li te nake. Tu rehmê li civaka xwe neke, civaka te jî rehmê li te nake. Tu rehmê li welatê xwe neke, welatê te jî rehmê li te nake. Divê tu lê derkevê xwedî, tu wî xweş bike, tu dara tê de biçênê, gul û çîçeka tê de biçênê, parastina wî bike, qenciyê pê bike, xêrê jê re bixwaze, ava kirinê tê de bike, tiştê xirab tu ji nav hilênê, dewletê welatê xwe bike cinet, welatê te rehmê li te bike û bidê te heta tu bêjê bes. Wê bidê te, berhem bidê te. Ji ber te kiriye wê keda te li te vegerênê. Malbat jî wilo, zarokê me jî wilo. Têkiliyê me jî bi hev re. Em jî wekî ummeta Muhammed aleyhi salatu weselam em xwe biner. Em rehmê lev nakin. Me gund û bajarê xwe hemû ser serê hevdu de me hilweşandin. Mixabin. Me namûs bi hev ve nehişt. Me mal û milk bi hev ve nehişt. Tekbîrê me jî diçin dengê me di dawiya dinyayê re derdikeve. Tekbîr tekbîrê me li ser va meseletê me jî û em jî dibêjin çima halê me ev hal e. Ê welleh heta em jî bi vî halî de ne halê me jî ev hal e. Em rehmê lev nakin. Hev qebûl nakin. Her yekî dibêje ez. Her yekî dibêje wellehî ji min pêvetir tune ye. Bêje Xuda jî Xudayê min tenê ye û cinet jî ji min tenê re çêkiriye û ev ol û baweriyê hinê jî hemû ji bo xatirê min çêkirine û ya ku ez pê bawer im ew tenê rast û dirist e. Derve wî rast û diristî nîne, rastî û diristî nîne. Pirsgirêkek ev ne. Sedemê pirsgirêkê herî mezin di jiyana me de ev in. Wê çi biqewime em hevdu qebûl bikin, em rehmê lev bikin? Wê çi biqewime em xêrê ji hev re bixwazin? Wê çi biqewime heqê te jî di kêleka heqê min de bê? Wê çi biqewime mala te jî di kêleka mala min de bê? Wê çi biqewime ez zimanê xwe bixwînim tî jî zimanê xwe bixwînî? Wê çi çêbibe? Tiştek çênabe. Wê çi çêbibe ez jî pesnê xwe bi dîrok û çand û exlaqê xwe û kultur û şaristaniya xwe vedim û tu jî wilo bike. Tiştek nabe. Dinya xira nabe. Dinyayê nûka ava bibe. Xweşî wê nûka çêbibe. Zengînbûn wê nûka çêbibe. Em ê nûka nêkaribin bi hev re bi kêf û xweşî û şahî em hevdu re dewam bikin. Lê em rehmê lev nakin. Em jî dibêjin çima nê civaka me jî bi vî rengî ye. Ê ji xwe civakê hilweşê. Ji xwe civakê xira bibe. Ji xwe tiştekî baş jî di vê civakê de êdî nema dimîne. Û halê me jî wekî hûn dibînin eheywilo bê wê berdewam bê. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun weke Xwedê Teala dibêje. Her yekî ji me jî bi xwe kêfxweş e. Weke ji me halê me Kurdan mêzêne. Her partiyekî jî dibêje wela ya min rast e û ya min dirist e. Û dibêje kî jî wê bêje wellahî ez azadiya Kurd û Kurdistanê dixwazim û mafê Kurda dixwazim û ez zimanê wa dixwazim, welat û dîroka wa dixwazim, çand û kultur û şaristaniya wana ez dixwazim bi xelkê û dinyayê bidim naskirin hemû lo dibêjin. Temam hûn hemû lo dibêjin werin deka werin kerem kin fermo kin werin gel hev rûnin. Wê bikin yek bikin qalibek. Rehmê li hev bikin. Ta ku Xwedê rehmê li me jî bike. Em jî hinekî berhemê wê rehma we lev kirî û ya ku Xwedê bi sebebê wê ne rehm ser me de barandî, em jî hinekî berhemê wê bixwin. Zarokê me jî hinekî berhemê wê bixwin. Lê kullu hizbin bima ledeyhim ferihun pirsgirêk e. Rastî û diristî ji meseletê re divê. Du cîran jî ji hev du aciz bin. Her yekî wê heq bike stûyê dîtir de. Hûn rehmê lev nakin, Xwedê jî rehmê li we nake. Du bira jî pev diçin, nakok in navbera hev de. Rehmê lev nakin û ji hev çûne paş. Rabû bû şer û hev pevçûn û rabûne hev, her yekî bi derekî ve terqiya çû. Lê Xwedê heta rehma xwe li me bike me li hev bîne. Ê we rehm lev nekiriye heta Xwedê rehma xwe li we bike we li hev bîne. Heta Xwedê rehma xwe li me bike me bike yek. We rehm li hev nekiriye heta Xwedê we bike yek. Ma Xwedê benekî ji ezmana de bişîne we hemû bi heve girê bidê. Xwedê benekî ji ezmana de naşîne me bi heve girê nadê heta me bike yek. Aqil daye me û tecarubê veqa dinyayê jî danîne ber çavê me, tecrubê me tenê besî me ne. Tiştê bi serê me hatî û niha bi serê me tê û em ber çavê xwe dibînin tenê besî me ne. Eger em aqil ji xwe re jê bigirin. Eger em aqil bin, ez dibêjim lazim e îdê em nekevine va xefkê wilo de. Wellahî gelî bira, çilo ku Xwedê Teala di rehmê li mîrowekî biçûçik bike, gergerîkekî biçûk, di rehmê li kêzikekî bike, Xwedê Teala wê ji te re belaş bernadê. Di darikeke biçûçik de av dê, Xwedê Teala wê ji te re belaş bernadê. Tu bi destê însanekî mehtac tu bigirê, bi dilekî bi rehm tu nîzîk bibê ser de, wellahî Xwedê Teala wê ji te re belaş bernadê. Û tê rehmê li zarokê xwe bikê, Xwedê wê ji te re belaş bernadê. Tu li malbata û dêwbavê xwe bikê, Xwedê Teala wê ji te re belaş bernadê. Tu li derdor û cîran û dost û muhib û milet û û mirovahiyê giştî bikê, wellahî Xwedê Teala wê ji te re jî bernadê. Pîvan yek pîvan e. Piçûk, mezin. Çi tu rehmê kêzikekî piçûk bikê û tu darikekî av dê ji bo wecihê Xwedê û çi tu insana ji zulmekî û ji tedariyekî û ji kuştinekî û talankirinekî û wêrankirinekî dixlas kê. Li cem Xwedê yek pîvan e. Hemû di pîvana rehmê de ye. Xwedê jî rehma xwe li me bibarênê. Bila em kes em xwe nexapênin. Me gelek tiştê xwe me spartine Xwedê, me hiştine hîviya Xwedê ve. Ka heta Xwedê çêkê. Ka heta Xwedê çêkê. Xwedê Teala mucîze ji te re çênakê. Tu mucîze yî. Em mucîze ne em karin mucîza çêbikin. Xwedê Teala em çêkirine mucîze. Aqilê me çêkiriye mucîze. Fehm û dilê me û demîr û wijdanê me çêkiriye mucîze. Em karin mucîza biafirênin çêbikin. Xwedê rê ji me re vekiriye. Pêşiya me vekiriye. Ji me re hazir kiriye. Gotiye me bikin fermokin bikin. Û em jî dibêjin de ka heda Xwedê çêkê. Wellahî ji xwe Xwedê Teala çêkiriya. Xwedê Teala ji ber ji qenciyê pêvetir çênakê û hejê jî dike. Û navê xwe kiriye Rehman Rehîm ji ber hijvî navî dike. Û layîqî rehma wî ne ev herdu navê hinê. Gotiye me hûn jî wilo bin. Û gotiye me her tiştekî jî bila rehm li bîra we bê. Wellahî gelî bira tiştin hene di dînê îslamê de û di hemû ol û baweriya de jî gomana min hene. Ji ber hemû yek ji hev ji yek çavkaniyê diherikin. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje heta mirîşkekî tu şer jê bikê mirîşkekî. Tu şer jê kê bila şerjêkirina te jê re bi rehm bê. Feyda te tê de ye. Tu şerjê dikê tu bixwî. Xwedê Teala ji te re helal kiriye tu bixwî. Bêje bila rehm di wê şerjêkirinê de hebe. Bila kêra te tûj bê. Wa pêş çavê hevdû ve negurênin. Yanî ya sax nedeyne ya beriya dîtir bibînê hevala wê digurênê. Bila nebînê. Pêş çavê ve negurêne. Ya rehm heta çi dereceyê Xwedê Teala di mijarê herî piçûk û hesas de di jiyana me de pêxember ji me re wilo exlaq nîşan dane tê de. Yê me niha misilmanê me li ber çav, li ber kamîrê vê qiqa dinyayê û pesnê xwe divedin û dibêjine hev, ka mecalê bide min, ka derfetê bide min, ka çek û sîlah bide min, ez vî zalimê hinê, vî kafirê hinê, vî murtedê hinê ez bikujim, xwe bi kuştina wî nîzîkî Xwedê bikim, razîbûna Xwedê bixwazim. La hewle we la quwete illa billah. Te Xwedê çilo nas kiriya? Te ol û bawerî te çilo nas kiriya? Te îman te çilo nas kiriya? Nîzîkbûna ji Xwedê te çilo nas kiriya? Meqûl e ew însanê ku Xwedê Teala mukerrem çêkirî û dayî, ew însanê ku Xwedê Teala fî ehsenî teqwîm çêkirî, bi destê xwe çêkirî, Tu bi kuştina wî, bi tinekirina wî tu xwe nîzîkî Xwedê dikî. Ew însanê ku Xwedê Teala kirî xelîfê xwe di erdê de, Innî caîlun fil erdî xelîfe. Tu dibêjî ya Rabbî ez ê xelîfê te bikujim ji ber tu ji min razî bê. Û tu di ber re tê dibêjî Allahu Ekber. Meqûl e? Aqil qebûl nake. Ew Xwedayê em em çêkirî, em afirandî ji bo xatirê em tiştekî baş bikin. Însan nîne şaştiyê nake. Hemû kes şaştiyê dike. Ew ê dibêje ez vê jî dikim ji bo xatirê ez şaştiyê ji dinyayê xilas bikim yanî wilo ji xwe re difikirê. Ew serî wî heta binî wî şaştiya. Di destpêkê de ew kiryara ku dike. Ne layîqî Xwedê Teala ne em va tiştê xwe dikine stûyê Xwedê de. Vê zulm û zordariya xwe em dikine stûyê Xwedê de haşa. Wellahî Xwedê Teala ji rehmê pêvetir naxwaze. Hêvî û recayê me ji Xwedê kirasê rehma xwe li me bike û rehma xwe li me bibarêne û me ji rehma û henana xwe jî me mehrûm neke û û rehmê li mirovahiyê tevayî bibarêne. Ta xelekeke dîtir. Mijareke dî, hûn bimînin di bin sitara rehma Xwedê de û xweşiya Xwedê de, Xwedê ji we qebûl bike bi xatirê we. Wî halî ji xêran ez im yê xalî.